Roja dîn Sîndibadê Barkêş dîsa hat qesirê. Piştî xwarinê, Sîndibadê deryager dest bi sefera xwe ya duyem kir. Piştî sefera yekem, ez li Bexdayê di nava dewlemendiyê de dijiyam. Lê ruhê min her dem li pey deryayê û serpêhatiyên nû bû. Ez ji ciyana aram aciz bûm. Dîsa min kelûpelan kirîn û bi keştiyeke nû re derketim rê. Rojekê em gihîştin giraveke bêmirov a pir spehî. Ez li bin darên mêweyan rûniştim û ji ber bayê hênik ketim xewekî kûr. Gava ez şiyar bûm. Min li dora xwe nêrî û min dît ku keştî çûye. Wan ez di nava xewê de ji bîr kiribûm. Ez di nava giraveke bêkes û bêhêvî de bi tenê mam. Ez hilkişiyam ser dareke bilind da ku li dora xwe binêrim. Li deryayê tu keştî xuya nedikirin. Lê li nîvê giravê tiştekî spî û pir mezin ê mîna qubeyekê gumbetekê dît. Ez nêzî wî bûm. Ew tiştekî pir lûsil û mezin bû. Di wê gavê de asman tarî bû mîna ku ewr ketibe ser rojê. Min ber bi ezman ve nêrî û min firindeyekî çûkekî wisa mezin dît ku baskên wî asman digirtin. Ev firindeyê efsûniyê bi navê Rûx bû û ew qubeya spî jî hêka wê bû. Firindeyê Rûx li ser hêka xwe rûnişt. Min bi aqilmendî fêm kir ku ev tenê şansê minê xelasiyê ye. Min tora kofiya xwe şala serê xwe vekir û xwe bi lingê firindeyê Rûxê pir stûr vegirê da. Serê sibê, firindeyê Rûx firiya û ez bi xwe re birim asmanên bilind. Gava ew daket geliyekî kûr û zinarî, min bi lez xwe ji lingê wê vekir. Ev gelî pir seyr û balkêş bû. Erdê gelî bi hezaran elmas û elmasên biruskî dagirtî bû. Lê metirsiyeke pir mezin hebû, li gelî marên pir mezin û hov hebû ku dikaribûn fîlekî bi hêsanî daqurtînin. Di wê navberê de min dît ku ji ser zinarên bilind parçeyên goştê xav tên avêtin nava gelî. Min ev fêlbaziya bazirganan bihîstibû. Ew goştê xav diyabêjin da ku elmas bi goşt ve bizeliqin, paşê firindeyên baz eylo tên goşt hildidin û dibin ser hêlînên xwe yên li ser zinarên bilind. û bazirgan jî firindeyan ditirsînin û elmasan hildidin. Min bi lez kîsekî mezin tîje elmasên herî biha kir û ber sînga xwe girê da. Paşê min parçeyekî mezinê goştê xav hilda û xwe bi gembera xwe ve li bin wî goştî ve girê da. Firindeyekî mezinê baz hat. Goşt û ez bi hev re hildam û birim ser hêlîna xwe ya li ser çiyê. Gava bazirgan hatin ku firinde bitirsînin, ez dîtim û pir heyrîn. Min çîroka xwe ji wan re vegot û hinek elmas dan wan. Bi alîkariya wan ez dîsa bi silametî û bi xezîneyeke pir mezintir vegeriyam Bexdayê.